بردفك نتوين يكبوي ستيفان دوجاريك گوت کو بانگا او جلان آشتیه ریل بر درفتن چارەسەریên سیاسی vedke. Her wekî wî diyar kir ku ev bangehan nîşaneyên wêrekiyê ye ku hêviyê dide her kesî. Berdevkê Netewên Yekbûyî diyar kir ku banga lîderê Kurd Abdullah Öcalan a danîna çekan nîşaneyên wêrekiyê ye ku rê li ber derfetên çareseriyên siyasî vedike. Stêvan Dujarîk got ku gihaştina rageşiyeke demdirêj ber bi çareseriyê ve geşbîniyê bixweretîne. Derheqê Sûriyê de jî Dujarîk destnîşan kir ku helwesta Netewên Yekbûyî ew e ku hemû pêkhateyên Sûriye ji Elewî, Kurd, Sunne, Şîa, Xristiyan, Durzî û yên din aramiyê hîz bikin û bi rengekî wek hev tev li proseya siyasî bibin. Ji bo gefên li dijî Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî got ku Sekreterê Giştî Netewên Yekbûyî Antonio Guterres xebata xwe dewam dike da ku edalet û rêzgirtina qanûnên navdewletî pêk bîne.